Bêguman ji bo provokasyonên ku çêbûn di dema dawî de weke buhane ji bo daxistina ala Sûriyeyê an jî ji bo ku kesên êrîşî Kurda kirin çi li Efrîn çi li deverê din be. Em nikarin wek bûyerên ji xwe ber ve lê binerin. Ji ber di Rojhilata Navîn di Sûriye de tu bûyer çênabin bê sedem an jî bê ku ecendeyê li dû hebin. Em vegerin bi dawî de dema êrîşên hikûmeta Sûriyeyê li ser Bakur Rojhilatê Sûriyê, li ser Rojavayê Kurdistan bi taybet, me dît çiqa propaganda li ser malperên civakî derketin. Him di aliyê reşkirina rêveberiya siyasî û leşkerî ya Rojava, him jî di milê ala de çiqas yoga propaganda ji bo ala derketin, ev ala deverê ya ne a deverê ye, ya sêyemîn jî ew bû ku weke şerekî Kurd-Ereb bidin pêş. Eva ya tev de jî em karin bêjin bi sîstematîk yanî mumenhec hatiye kirin. Hin deverên wan ji dewletên herêmî ne, ew dewletên ku peymana 29ê Kanûna Diya ne di xizmeta wan de ye, wan dixwest Rojava yekser têk biçe. Dî ku leşgerî de bi ser neketin, dixwazin di hundirê Rojava de di aliyê civakî de ji hevdu bixînin. Ev propaganda tev de derketin. Ji ber wilo bi hatina cejna Newrozê re jî ew ciwanê ku derketiye ala Sûriyê davê, ez di wê baweriyê de me ketiye bin tesîra vê propaganda ku hate kirin, vê gurkirina ku hate kirin. Ji xwe li aliyê din jî em dizanin ji beriya avabûna hikûmeta nû de, di aliyê nijadperestiyê de, di aliyê reşkirina Kurda weke gelê Kurd bi taybet gelekî hat meşandin. Him ji aliyê Tirkiyê ve di wan deverên Efrîn û Serêkaniyê û Girê Spî de ku ew kampên van penaberê Sûrî ava kirin bi zihniyeteke nijadperest ava kirin. Ti ji kê bipirse ji wan deverên mezin bûne Kurd çi ne wê bêjin Kurd xayîn in, Kurd gawir in, Kurd ne êcî ne. Ev ya tev de di mejiyê wan dihate çandin. Ji ber wilo ev dema dawî de ev hêzên me behsa wan kir, aliyên me behsa wan kirin ji bo ku rêveberiya xwe ser destkeftiyên gelê me yekser têk bibin dixwazin şerekî Kurd-Ereb bidin pêş. Ji ber wilo em dibînin êrîşên li ser gelê me li Efrîn hate kirin, li deverê de hate kirin. Ev tev dev sîstematîk e, li dû wan hêz in disekinin ku vî tiştî bibe serî. Bi rastî em dixwazin di vir de diyar bikin, rewşa em tê de rewşeke pir nazik e. Ew rewşa ya rewşa çawa em destkeftiyan biparêzin. Di milê siyasî de em dizanin dema peyman hate îmzekirin gelek xalê wê ku hîn jî ne pir diyar in, ne kê ne bi reza me ye ne bi reza hikûmeta Şamê jî lê di aliyê siyasî de atifî nayê meşandin. Di aliyê atifî kare gel bigîne hev, nêzîkî hev bike, hestê wan bikî yek, lê ku bû siyaset atîfet nameşe, li gor waqe çi heye em gavê xwe bavêjin. Ji ber wilo em dibêjin pêwist e taybet gelê me, ji ber berjewendiyê gelê me ye di serî de, pir şiyar bin di vê dema hanê de, nekevin bin bandora vê propaganda hanê de, baweriya wan bi hêza wan were, bi Rojavayê Kurdistan were, em dibêjin wê serkeftin demê pêş de jî ya gelê me be, em li dijî van provokasyonan disekinin.